Çawa mamoste? Ser çava, ser serê me. Ez Seîd Îbrahîm Avdelim, xelkê Dugurê, xelkê mala min li Mifriqê Dugurê ye. Li vê derê roja misadime çêbû li nêva cêş û esayîşa berxwedana Şingalê. Zarokên min piçîk bûn, çar zarok bûn. Misadime çêbû tirsiyan. Cefilîn yanî ru'b ji wan re çêbû. Malê mîl mal de bû, parê mîl mal de bû, silaha mal mal de bû, xiradê min mal de bûn. Min hêlan. Yani çima zarokên min tirsan, siyara mal dergeh bû. Min zarokên xwe rakirin, min kirine siyarê min xelas kirin. Min birina mezreeyê mamê xwe li alê serî şarê ser re. Li wê derê min mitabaa mala xwe kir. Ez teqrîben piştî nîşêv ez hatim. Ez hatima miracae kir min divê ez mala xwe bibînim. Nehêlan rêya min pê keve got here sibehî were. Ez sibehî hatim. Sibehî ez hatim min seh kirê tê sindoqê di min şikênandine û diravê min birine û tiştên min birine û tu kerem ke tu karî bibînî. Dergehê van sindoqa hemî şikênan bûn. Bidê berê xwe bidê. Hemid hemid qefil bûn. Dergehê wan hemî şikênan bûn. Niha zik de jî çûne gelek jî. Qeflê wan şikênan bûn. Ji ber misademê û çaxê şikênan dîn û tişt birîn li ser dîwarê re hatbûn. Neşiyan dîsa li wir re bizivirin vegerin. Ev ev came vekiribûn, tê re çûbûn. Lê em dîwar bû, nikarî ji ber şêr yanî sitar bû, xelas bûn li wir re derketin û ew tişt birin. Em bên sindoqê me ditir. Xiradê me hemû vala kiribûn erdê. Ev jî ev sindoq jî dergehê wan şikênan bû. Tu dibênî qeflê wan û binê wan û ev tişt hemû xistibûn teftîşika qewî lê kiribûn. Kes û zilwê bahweriyê de me kesî nikarî dizîker bê wextê misadima şêr bê kesekî medenî nedihat û ne dimnê hevala jî bû heval bênê tê cêşê Iraqê bû. Belê çend sileh û diravê we li mal de bûn birine? Bi cihekî 45 wereqe dolar bûn û bi cihekî 600 hezarî tebe bû û bi cihekî 930 hezarî tebe bû. Sê qisme bûn û sileha me bû hindek Tişt ku xiradinîn malê bûn ew yanî şerme zilam behsa wan ewan tiştana jî bike. Erê. Û em çin derê derê sindoqê din jî. Erê xwe bidê tê ev jî ha parê min li vir de bû. Li vir de bû. Tiştê di me hema avîtbûn qadê par û sileh û ew ji vê dilê rakirbûn birbûn. Ev teflîş kiribûn ha. Tu dibênî çi bi sindoqê di min kirî? Ha, tu berê xwe diyê tê ne? Ha. Heta bi dergehê di wan xera kiribûn. Yanî weke weke wextê DAIŞ û DAIŞ ketî minteqê yanî xerabtir lê kiribûn. Ha. Belê hikûmeta Iraqê çend tade bi xelkê Şingal kir vê hicûma kirîne ser Şingal de? Xwedê tadeyî kirin. Yanî ez ez bêjim ji hevala re heval qenciya hevala bi ser vî miletî ket ev milet kêrnayê qenciya hevala bi lê yan di firqî di eskerî di firqî di eskerî ne ne dikê min el Şingalê de bûn xelkekî dî Şingalê de bû û hemiya Şingal çol kir û û şerefa ma keç û jin û zarok pîr kal hemî li nav nêv destê DAIŞ de hêlan. Û her du firqa û Şingal çol kirin, hevala hat Şingal rizgar kir, ew zarok rizgar kirin, ew keç rizgar kirin, ew pîrk, ew kal. Em lazim e em ev li bîra me hemiya hebê. Ah ne kesekî bi tenê û du dua lazim e ameten Êzidî ameten vî tiştî ji bîra nekin. Ew temam wes xêrhatina qinatê we dikin û ez gelekî ji wê memnûn im. Û em heke we divê em seredana a dikana min jî dikin heke zehmet nebê. Tamam. Tamam dikan te li kur e? Ev dikana min e mela be û teswîr hate kirin. Yanî li qinatê Çira TV zaf diyar bûye. Telqe li camxanê ketine, li beradê ketine, li micemîda ketine, li tiştê ser refka ketine. Te dît eyda çarşemê bû. Wextê eydê min da melabê xwe dabû îcar hefle bikevêtê hefla a çarşemê ya eydê. Wextê ew misademe çêbû, berî misademê me xirad bi qudmekî para me xirad anîne me li dikana xwe kirin. Me got siba wê eîd e. Em û dikana me ji kê bi rê ve çû, melebê me jî hefle tê de û xelkê kêfê bê roja eîdê ye. Ew roj ji me re roj reşî derket. Yanî me bas da zarokên me man dîsa weke fermanê bi Xwedê yanî bi nisba min û mala min weke fermanê bi serê min hat. Yanî ceşara qe çi ji miletê medenî divê her car wisa tê dikeve nêv te? Xwedê çi jê divê ez nizanim ew çi jê divê. Yanî cêşê Iraqê eke îro eke îro me îhtîmala xwe me vî miletê êzdî me îhtîmala xwe avîte ser cêşê Iraqê me avîte ser xelkekî xêr. Em ê weka wek wextê DAIŞ em ê dîsa bi ji xwe re bi derekê de çin. Em ê ji xwe re bi dera de çin. Yanî em zanin meîşeta me li vê derê nabe. Em zanin em li vir îş nabin û xwenciya hevala her dîm ez ê dibêjim û her kesî û ew ez ez ji kesî natirsim ji Xwedê ez hesabê ne cêş ne tiştekî ez nakim ez vê axiftinê dibêjim. Lê en însan her însan te bi heqê wî bêjî. Her însan Her çi şixulê û her quwatê lazim e tu bi heqê însan însan bipeyivî. Em bi heqê wan dipeyivin. Heke hevala nekir ba îro min kayî ez bêjim Xwedê hevala tiştekî ji me re nekir. Hevala min nêvle pê DAIŞ dihêle. Hevala bazda na bilekis hevala kir xelkekî du firqeyê cêşê eskerî em em li cihê destê DAIŞ dihêlan zarokên me û pîrên me, kalên me û şeref û namûsê Êzidiya ketin nêv li pê DAIŞ her du firqa hêla. Her du firqa heke ne tifaqî be. Tu bartkî nikarî şeqê DAIŞ bibê belê Xwedê karî şerê DAIŞ bike. Hevala ji xêr dewlet li ser hidûda re derbas bûn hatin heres şehîdlekê binêre çend şehîd li wê derê ne. Ew şehîd li ber mala babê xwe de dane ne li ber miletê me de dane. Lazim e li bîra me hebê.